Destpêkê di kesayetên her sê xwişkên Mêrîban de heta Sara ye, heta Rûkena, heta dayika Hogir, heta Se'd û Hind em hemî şehîda bîr tînin, em bejna xwe ditewînin. Soza ku me dayî wan heta nefesa dawiyê em ê vê bişopînin mîrasê li pey wan. Û em ê li ser xeta wa bin. Niha van zanin di tevayî civakê de gelek têkoşînê jina çêbîne. Ti cara jina koledarî, bindestî, bêedaletî, îhane qebûl nekirine heval. النزوح بلش من ظهور البشرية، يعني يمكن أشكالها اختلفت، أساليبها اختلفت، بس هي موجودة من بداية البشرية. طبعا النزوح بلش مع الإنسان البدائي لما كان يبحث تأمين لقمة العيش، كيف يحسن الوضع تبعه، كيف يأمن مستلزماته الحياتية، وتطورت مع تطور الذهنية الذكورية، صارت أشد، يعني تغيرت الأساليب تبعها مع ظهور الذهنية الذكورية وصارت تاخذ منحى أكثر دموية. Gelek zehmetî û êş û elem de dema em bên êş û elemê jinan de derbarê koçberiyê de û kampa de bên dirûşma gome li ser wê de komxebatê xwe jî li dar xist de rastî dema em bên tundî tenê ne rokê ku em behsa wê bikin ne tenê tundî rokê di hundirê rewşa ku em jiyan dikin kampa de tenê em ê rojekê behs bikin tundî bi rojaneyê xwe tê meşandin. Bi rengê tundî her roj tundî bi rengekî, her saetekê tundî li ser jinê bi rê û rêwazekî tê meşandin. Hema ji milê wê nefsî, ji milê wê psîkolojî, ji milê wê kar de, ji milê aborî de, ji milê jiyanî de rojane tundî tê li ser jin de bi rengê wê cuda yê. Her tundiyekê li ser jinekê bi rengî tê meşandin. Jinek dema tundî li ser wê tê meşandin, îşkenciya ku bêtir li ser wê zehmetî tê meşandin, Jina ku di hundirê kampa de ew tundiya ku koçberiyê de dûrî cografiya xwe, dûrî xwezayayê xwe yê bajêr de ev xwe xwezabûna însan dema dûrî bajarê xwe de ev xwe tundiyek e. Îhsan Haco di mala jinê de lejna silhê. Dîsa jî em dibêjin em li xwe dinerin ne ke penaber ji ber em dîsa di bajarê xwe de ne. Wexta ku em bên penaber yanî asta a dawiyê a jiyanê ye a ji însana re. Em dibêjin em ruxmî ev êş û ev keserê ku me dîtiyê û em dibînin jî ji hêla dijmin de. خلال السنوات الأخيرة والنزوح صار أكثر على نفسية المرأة من كل النواحي واجهت مشاكل، يعني اليوم بالنسبة للمرأة النازحة، يعني أي امرأة عمرت بيت لسنوات بخلال لحظة راح منها، يعني.